Dem baş bînerên hêja, demeke li ser cadeyên di nava senterê bajarê Duhokê de û hemdîsan li cadên derveyê parêzgeha Duhokê jî derveyê bajarê Duhokê hindek kamîre hatine cêgîrkirin hatine danan. Em bizanîn hejmara van kamîreyan çend in û ev kamîre dê çawa bi şêwaz kar kin, lezatiya wan dê çend bît û kengî dikevine karî. Bo vê çendî jî Eqîd Azad Taha peyvdarê polîsên hatinoçûna parêzgeha Duhokê digel me de ye. Eqîd eger tu me bêjî demeke dibî hindek kamîreyên nû hatine danan. Hejmara wan çend in senterê bajarê Duhokê hatine danan û dê kengî kevine karî? Roja çarşembê danê spêdê dê ev kamîreyên me danên yê taze vê dîzaynê nûê dê kevine di warê cîbecîkirin de li seranserî parêzgeha Duhokê. Helbet li van xala me danan dîv peyama cenabê te amaje pê kirî. Cada Barzan beramberî pêşesaziya kevin. Dîsan jî cada şehîdên êkê Şiwatê beramber Sendîka Nojdarên Kurdistanê û xalasiyê her westa cada Maltayê beramberî Baxçê Giyanewera dê kamêra evê evê wê dihêne danan û hatine danan dê dest bi kar bin. Cada Zirka beramberî miştelên Maltayê û cada Nexweşxana Azadî beramberî Nexweşxana Vejîn. Ev kamêre dê roja çarşembê danê spêdê dê kefine karî û dîsan dê şolê xwe kin. Baş e. Lezatî dan hatine diyarkirin? Her cadê lezatiya xwe yî danayî. Yanî dîv tabloyê bêş geye kamêre hatiye danan. Çimkî her cade bo cade cewaz e. Qualîtiya van kamîra gelê dê çi cudahiyek hebû, çi hatine guhertin? Gelek welatiya komênt kirîne û name rê kirîne li torên komelatî. Ev e kamîrê xal bi xal nînin. Û ev kamîre wek kamîrê dîne dîzayna wan tenê hatiye guhertin. Şêwazê danana wê hatiye guhertin. Dîzayna wê bedil bûye. Yanî berîngê şêwayê zê em bêjin kabînekê bû. Bes ev ev şêwazê standkirinê ye tê de danan. Belê. Kî ji zêde gaviyan digirîtin? Lez hajotinê. Belê lez hajotinê. Bes eger lez hajotinê hinde serpêçî nî gel dabû wek kamîrên dî û nimûne te lezatî kir û qawîşa mobayla ev ji dî ne hejmartin. Serpêçî dî nagirin. Bes lezatiyê. Babetê xal bi xal geştekî. Hek her demê xal bi xal parêzgeha Doykê dest bi kar ba em ê agahdarê xelkê xwe wek ku vî peyama henê. Ev e kamîrêt xal bi xal nînin. Ev e kamîrêt lezatiyê ne û toxîmê lezatî em hêvîdar in şofêr neşkinit da ku siza nekevite ser trompên û wêne wan neyêne girtin. Dibahî tişt dibêjim li ser rêka Duhok bo Şêxan jî ev kamîre hatine danan ew jî her wekî van e ne xal bi xal. Belê nefs bi heman şêwe ye ne xal bi xal in. Kamîrêt me evê dinûke ne evê me behs nekirî. Ser çavên bi xêr hatî. Azad Taha ji Rêveberiya Polîsên Hatinoçûnê li Parêzgeha Dûk wekû peyvdar bîneran amaje bi zêdekirina van kamîran hate kirin ku pênc li nava senterê bajarê Dûkê de hatine danan. Li gorey lezatiyên ewan cadeyan ev kamîre di kar kin û roja çarşembî dikevne karî ji bo agehdarkirina şofêrên parêzgeha Dihokê.